Ez daxwaza min ew e û ne ku min nas bikin lê dîroka çanda me netewa Kurd, dîroka Kurdistanê bê naskirinê ez motacê wê yekê me. Êzdîtî dîn ayîna kal bavên Kurda ye. Ne ku ew êzdîtiya meshefê reş raber kirî. Meshefê reş ew anegorî lêkolînê min feşkir reşkira ayîna dînê êzdî ye. Kesekî ne êzdî tenê dikaribû bigota roja çarşemê, roja Melekî Taws roj cîgastî yekşemê bikira. Tenê kesê ne êzdî dikaribû dewsa mêr melekên êzdîtiyê yên biyanî raber bikira. Weksana Meshefî Reş pirtûka pîroz ya dînê êzdî nîne. Ez çiqas zanim, çiqas min va diyar e, Meshefî Reş aliyê Lalişa Noranî de jî wek pirtûka pîroz nehatiye dîtinê, nehatiye naskirinê. Salên navîn de, sedsalên navîn pey hatina Îslamê bi mecbûrî yanê jî bi meremkişî, bi merekişî Dînê Êzdiya hatiye guhastinê. Tîtul leqeba şêxtiyê tevî egala ereba, tevî navê êlên ereba Qatanê Adnanî, hine micêwiriyên Êzdîtiyê hildane ser xwe. Bin tesîra Dîn îdeologiya nuh da pirtûkên dînê êzdî yên nuh hatine nivîsarê. Lêgan lêgêna derbarê Melekî Tawus, Xwedê, Adem û genmê wî de hatiye sêwrandinê. Ev lêgê da riknê xwe ve dûrî êzdîtiya xalis e. Ew Hindava xwe da bûye belake serê Îzdiya, bûye belake mezin bona Îzdiya. Gele sofî dewrêşên Îzdiya navê meleka, mêr meleka hildane ser xwe. Ana gorî îdeologiya felsefa sofîzmê, ana gorî ewê felsefê Merî dikare bigije dereca Xwedê, Xwedê jî dikare nava her kesî de bê bişifandin. Anegorî wê felsefê jî gele xasê Êzîdiyê navê meleka hildane ser xwe û bi vî teherî panktiyona Êzîdiyê ber bi tunebûnê çûye. Lê Rastî Êzdîtiya xalis ya kal bavê Kurda Êzdîtîke lap dinê ye ewa dînê Urartuyê û Medan e. Gele tiştê me Êzdîtiya xalis ya ji Meshefî Res filitiye û berbirîbûn bîr baweriyên Urartiya û Meda mînanî hev in. Eva ye. Êzdîtiya xalis eva ye. Awa me Xwedayê medyayê, Xwedayê medyayê Şêmend bûye. Ser navê wî jî dewlet împêrya hatiye navkirinê. Mend parêzî ji dema dewleta Manna û Mandayê tê. Ewana berî dewleta Mîdyayê bûne. Gele bîrbaweriyê Mîdyayê ji Urartuyê tên. Lê bîrbaweriyê Urartuyê jî ji çanda Mezopotamyayê destpêkê tên. A parêziya Şê Şems cem Somera Akada bi navê Şamaş hatiye navkirinê. Parêziya Şê Sin mêrê Hîvê cem Somera Akada bi navê Suên, Sîn, hatiye navkirinê. Parêziya Taos cem Somera bi navê Dûmûzî, cem Akada bi navê Tamûz hatiye parêzkirinê. Parêziya Adî Evana gişk riknê wana ji çanda Mezopotamyayê here kevnare tê. Wan re jî girêdayî sîmbolên wan jî ji wê dewrê tên. Sedsalên navîn de bi mecbûrî yan jî bi meremkifşî çawa min got, guhastin hatine kirinê aliyê Şêx Hadî de û peyhatiyê wî de. Navê xwedayê Mîdyayê Şêmend û sîmbola wî Ziyayê Zer, kurê Şêx Fexrê Adiya Şêx Mentil daye ser xwe. Mêrê Hîvê Şêsine anegorî Sofîkê navê Melekê Hîvê Ferxeddîn, Şêx Ferxeddîn hildaye ser xwe. Lê rastiyê anegorî Êzdîtiya Xalis mêr Melekên Êzdîtiyê Şê Şems, Şê Sin, Êzdîdê Sor, Tawus nemirî ne. Lê Ferxeddîn çawa meriv roja çarşemê hatiye dinê û roja çarşemê jî miriye ji vê dinê xatirê xwe xwestiye. Rast e, fîlosof, qewlbêj, helbestvanekî gewre ye lê ne melekê hîvê ye çawa ku niha tê raberkirinê. Isa jî dînê me de, dînê me de aliyê me ve, aliyê kalbavê me ve dînê şeref hatiye navkirinê. Ne ewa jî dîsa sedsalên navî de navê Şerfeddîn ve hatiye girêdanê. Gele sofiyê êzdîtiyê navê Meleka Isa hildane ser xwe. Çi ku dimîne derbarê Çarşema Sor de, Çarşema Sor û Newroz yek in. Eva bona zanebûna wê gere em herin kureya dîrokê. Ji vir 28 sedsal berê berî zayînê ser devera Kurdistanê welat bajarek heye navê Arata bûye. Xweda piştovanê Aratayê Dûmûzî bûye. Someran ew eposeke xwe da Enmenkar û serekbajarê Aratayê. Ew ê eposa xwe da ha nivîsîne. Merivên Aratayê ser merivên dinê re meriv kîjan Dûmûzî bijart ji merivê dinê. Eva dide dîharê wekî piştovanê Aratayê Dûmûzî bûye. Lê Dûmûzî ceme Kurda hema Taws e. Hebandina parêziya ber bi Taos gele gele şaristanî ji Kurdistanê tevî ji Kurdistanê dûrketina civakên Hind-Ewropî belayî dor bera bûye. Parêziya Taos bi teherê Dûmûzî, Tamûz, Bax, Adonîs, Ozîrîs li Misirê anegorî bîrbaweriyên binecî hatiye domayîkirinê û bela bûye. Ji Kurdistanê ne ku tenê ewa gelek şaristanê mînanî pêla pêl dane dûr ketine. Şaristanî şanîdarê girê navikê Lalişê ber bi welatê dûr û nêzîk pêl daye bela bûye. Bona nimûnê ez bêjim cara pêşin Kurdistanê de raman pêş de hatiye wekî rih, giyan heye. Dinya axiretê heye. Cara pêşin ev ramana Kurdistanê Kurdistana kevnare de pêş de hatiye û din seranser dinê bela bûye. Ew peyva bira ya kurdî derbazî Almanyayê bûye. Derbazî Na ez ew bikim bînim bêm. Lê qovê Êzdiya de parêzgehê Êzdiya tînênc 24 in. 24 in eva demjimarê şev û royê re girêdayî ne, eva ji hêna Mîtanya tê. Hêna Mîtanya tê çimkî parêzgehê Mîtanya 24 stûnê wan hebûne. A eva derbazê êzdîtiyê bûye. Êzdîtiya xalis ji bîrbaweriyê Urartiya û Mîtanya tê. Min got wekî gele bîrbaweriyê êzdîtiya xalis niha dibêjin erê wekî sedsalên navîn de êzdîtiyê hatiye guhastinê. Û çaxî la netewa Kurd îdî ne êzdî bûn. Dînê wan dînekî dinê bû. Lê gelo berî dînê misilmaniyê hildan çi dîn bû? Ay ew dîna hema ji Urartiyê û Mîtaniyê tê. Sisêtî min got, sê cem êzdiya hejmara sisê pir pîroz e. Em bêjin sê sêvê diyarî bûkê dike zeva. Sê cara belgî zeva davêjine cem zeva, cem bira zeva carkenê paş da sê cara. Sê cara em bêjin di rê rêzmê dinê de wata dest damina birayê axretê û ferzê dinê didine hev, dîsa sê cara dua ser de dikin. Sê cara pêşiya binaxkirina mirî meytê wî ser erdê ser axê bilind dikin, daydinin, paşê binax dikin. Ev sisêtî temam ji bîrbaweriyê Urartiya tên. Bîrbaweriyê Mîtanya tên. Cem Mîtanya û Urartiya şerav vexwarineke pîroz bûye. Wek xêr hatine belakirinê. Urartiyê de şerav pir giranbiha bûye û pîroz bûye. Ev şerava Urartiyê cîguhastî birine Misirê, ser Çemê Ferat re birine Somerê û bîrbaweriyê Êzdiya de Qewl Beyta de jî derbarê wê de tê gotinê. Kasa min da. dabû destê Babil û Hinda, ser Şehaba Biramo ya min da. Cîkê mayîn tê gotinê kasa tiriyên mêwa, eynata wê eynata dêwa, meriv vedixwin, xafil diçin pêva. Ango bi şeravê duakirin, bi şeravê duakirin dema kevnare de hebîye Kurdistanê ew çanda Kurda bîye, ji wira jî derbazî cem Somera û dorbera bîye. Bona nimûneyê bêjim wekî Somera miriyê xwe kasa şeravê ser desta girtî çel kirine, binax kirine. Şerab sîmbola jiyanê bîye. Mînanê xûna sor sîmbola jiyanê bîye. Awa dertê wekî Homa, Soma, cem Hinda, cem Zeredeştiya ji wê bîrbaweriya Urartiya û Mîtaniya tê. Ango Kurdên Sovêtê bi şeravê wata daa dikin, ew ne ku ji xaçparêza hildane, lê ji kal bavê xwe ji Urartiya û Mîtaniya hildane. Peyva berat heye, berat. Ez zanim wekî ji axa Kurdistanê pê ava Kaniya Spî tê stranê û pê wî beratî Êzdî miriyê xwe, zarê xwe mor dikin. Pê ava wê beratî. Ango Kurd, Êzdî Pê ax û ava Kurdistanê xwe mor dikin. Ewana bona Êzdiya pîroz hesab dibin. Bona Êzdiya tiştê here pîroz parêzgehên ser axa Kurdistanê ne. Dîrokzanekî Kurd heye na Rûsyayê. Dijî ewî ew dibêje divê Kurdê ku berê xwe dide Mêkayê yan Qudisê usa ne ew pişta xwe dide Kurdistanê. Parêzgehê nêziya tenê ser axa Kurdistanê ye. Ji Kurdistanê der êzdîtî tune ye. Heger kal bavê êzdiya Antarktîdayê yan Arktîkayê bijîtana ayîna dînê êzdî pêş de nedihat. Ew şirista Kurdistanê ve girêdaye. Me got wekî cejna çarşema sersalê Newroz e û ew girêdayî weke hebûna şev û rojê ya Kurdistanê ye. Cejnê dinê jî hema rokirt û rodirêj, wekehevbûna şev û rojê, hîveron, de nedîrdayîna birc exterê Kurdistanê va girêdayîne. Pey cejna Newrozê re meha Nîsanê, 22 dê Nîsanê wexta Ro û şev dest pê dikin û guhastin war dest pê dibe û çaxî dîsa cejna êziya tê cejnên êziya cemê êziya têne pîrozkirinê dest bi rojî rojên 40 mêra yê havînê dibe. Payîzê wata şev û ro weke hev dibin, şev û ro weke hev dibin. Cema, cema Lalişê, cejna cema Lalişê tê pîrozkirinê. Eva cem Somera jê hebîye. Ango çanda Mezopotamyaya kevnare tê. Wê rojê ane gorî bîrbaweriyê Somera xweda li çiyayê Kurdistanê cemî hev tov bûne, cem hev tov bûne. Peyva cema ji wira tê. Ne ku Şêx Hatî re girêdayî nîne wekî. Wê rojê bona xatirxwestina Şîxadî hatine tovbûnê. Eva bîrbawerîya kevnare ra girêdaye, anegorî wê bîrbawerîyê Xweda wan roja li çiyayê Kurdistanê cem hev berav bûne. Lema jî Ararta aliyê Somera va welatê xwe yê qanûnê pîroz, welatê cem hev tovbûna Xweda, welatê çêkira hatiye navkirinê. Eva giş didine kifşê wekî çavkaniyên Êzdîtiyê pir pir kevnare ne. Ji Mezopotamya kevnare tên. Dûmayî bikim bêjim wekî cejnê Êzdiyaya dinê jî hene. Dest gava Cejna Êzdî tê pîrozkirinê, wê demê Kurdistanê de şev disekinin û ro dest pê dikin dirêj dibin. Heft roja, heft roja pey wê re cejna Şêşems tê tê pîrozkirinê. Evana gişt û pey wê re heftêkê dest heftêkê şûnda dest bi çilê zivistanê dibe. Ev çilê zivistanê û çilê havînê hema xwedayê kevnare re girêdaye wekî 40 xweda topî ser hev bûne û şêwr kirine. Mesela pantyona Bona nimûneyê bêjim pantyona Urartuyê de jî pir xwedawand hene. Eva ayîna êzdî de her her mêrek erkeke wî heye. Eva dide îzbatkirinê wekî Çavkaniyê Êzîdiyê pir pir kevnare ne. Çiqas wexta dive yek xwedêtiyê ewa bîrbaweriya nuh ye. Lê ya kevnare de her xwedawendek erkeke wî ye cude heye. Bona nimûnê Êzîdê sor, Êzdî ji Ezda tê, ewa xwedawandê ron ronkayê ye. Xwedawandê ronkayê ne, piştovanê ronkayê ne. Hema Somera ferhengeke Somerî Zankoya Pennsylvaniayê Amerîkayê hatiye weşandinê. Wira de di wê ferhengê de heye wekî kelîma Peyva êzdî bi zimanê Somera dide kifşê merivê kesên xwe yê giyana pîroz, kesên xwe riya rast girtî. Xêncî wê hêna Hamûrabî de nêzîkî Mûsilê Parêzgeha Êzda nebî hebîye. Awa Êzda xwedewand mêrê ronkayê bûne. Ji anegorî bîrbaweriyê Êzdiya, Êzda dema Zivistanê û gava elementek bi herî berfê dibare, ewî çar element sêwirandine, ax, av, ba û agir. Melekî Tawus weke hebûna şev û rojê ya biharê de gihan daye hemû tiştî. Jiyan pêş de hatiye. Awa her mêr entem endemekî pantyona êzdîtiyê xweyê erkekê ye. Eva dide kifşê ku çavkaniyê êzdîtiyê pir pir kevnare ne. Te pirsî. Belê, şêx şêxa re. Şêx çima şêxa re em bêjin ewana hev nazewcin. Eva çiqa ez zanim. Çanda Îslamê de tiştê sa tune ye. Lê çima cem Êzdî heye? Heger heger meshefa reş, xwedanê wê bin tesîra dîn îdeologiya nuh de reform, guhastin pêş de anîne. Lê ev edeta ji çanda Îslamê nikaribû pêş de bihata. Gelo ewa ji ku tê? Ew ji çanda Mezopotamyayeke pir kevnare tê. Ane gorî wê çandê bîrbaweriya min ça pêş de got, zîkuratê royê hebûne, zîkurata hîvê hebûne û zîkuratê ronkayên erşê ezmîne dinê hebûne. Micêwriyê, micêwrî min got wekî ji peyva mag tê, mag bûye mac, ji wira jî micêwrî. Micêwriyê, zîkurat, ziyaretê royê tevî micêwriyê zîkuratê hîvê nezewcîne. Bona çi? Û ya wek ya yekê ew e wekî funksiyayê wan tev hev nebin. Funksiyayê wan tev hev nebin. Çimkî micêwriyê zîkuratên royê cidê xwe ve digihîjine royê lê yê dinê digihîjine hîvê. Ane gorî bîrbaweriyê êzdîtiyê Her ronkayeke erşê ezmîn ser cîhanê tesîr dike. Lema jî cidê xwe ve kîjan digihîje royê wana bisk birîne. Lê micêwrê wekî cidê xwe ve digihîştine hîvê wana mer birîne. Sunet kirine. Eva tesîra royê tesîra hîvê va girêdaye. Ro ane gorî bîrbaweriyê kevinane tesîr ser serî kiriye. Ro tesîrê ser zêdebûnê dike. Mesele cem pîreka 28 roja carekê sîkl dest pê dibe. Tê ewa ew ê demê hîvê re girêdaye. 28 rojê hîvê re girêdaye. Horoskopê kevnare hema ji vira tên. Ane gorî sterknasê Angliyayê yekî pir navdar Zodyak aliyê bineliyên Kurdistana kevnare de hatine pêş de aliyê wan de hatiye pêş de kişandinê. Ajalên Zodyakê temam yê ajalên Kurdistanê ne. Ji Kurdistanê der ajal tune ne yê zodyakê. Eva jî îzbatî ke wekî rastî jî zodyak aliyê bineliyê Kurdistanê ye kevnare de hatiye diyarkirinê. Sê dinya min got wekî hene. Aney gorî bîrbaweriya êzdîtiyê, dinya erşê ezmîn ya ser axê û ya bin axê ya axretê. Demê wana mînanî hev in. Yek ji ber yekê hatiye girtinê, ane gorî êzdîtiyê. Çi ser axê heye, usa jî ser ezman, ane gorî bîrbaweriya wan. Mesele, bona nimûneyê bêjim, ane gorî zanyarekî ermenî, Çiyayê Zagrosê zodyakê de Hîdra ye. Sîmbola Hîdra ye. Hîdra hema ziya ye. Ew wekî te pirsî ziya ayîna êzdî de çi ye. Çemê Ferat û Dicle sîmbola avberd e. Av berda ki avê berdide zodyakê de. Ev sîmbol ser axê hebûne, ser navê Çiyayê Kurdistanê, Çemê Kurdistanê, Exter û Steyr hatine navkirinê. Isa jî ew sîmbol dinya axretê de jî heye anegorî bîr baweriyê êzdiya. Ew dinya axiretê de çi çi çawa tê raberkirinê? Ser mezelê Êzdiya peykerê hesp heye, şêr heye, kew heye, teyr heye û hesp hesp peykerê hespa wekî ser mezelê Êzdiya lêkirîne bêsiyar in. Bêsiyar in. Çimkî Xuda Xudanê wan a tune ne, dinya axiretê dan in. Ev sîmbol sîmbolê ew ê re girêdayî ne, stêrka re girêdayî ne, ronkayê erşê ezmê ve girêdane. Mêr xwedawandekî bîrbaweriyê Kurda yê kevnare Sîmbol xwe sîmbol bûne. Ew sîmbol jî hema em bêjin wekî ajal bûne, ajalê Kurdistanê ne. Nimûne sîmbola mend xwedawandê mîdyayê ziya bûye. Sîmbola xwedayê êl. Box bûye. Sî sîmbola Xaldî, piştovanê dewleta Urartiyê şêr bûye. Sîmbola Taos teyr bûye. Ev sîmbolana isa jî ser mezele hene. Ew sîmbol hem bona mêr, melekê Erşê ezmîn in. Hin jî bona dinya ser axê, isa jî dinya axretê. Mîrê Êziya Rohilat Roava isa têne çelkirinê, royê re, roperêziyê re girêdaye. Pekerê ser mezela jî dîsa ew sîmbolê zodyakê re girêdayne. Ew sîmbolê wekî zodyakê dinya ezmanan e, ew sîmbol dinya axretê jî de kar dikin. Usa ango wata peykerê hesp ser mezel ve ewan nade kifşê wekî xweyê wî wade de siyarê hespî bîye. Yanê Em bêjin teyr ser mezelê yekî peyker lêkirî be nade kifşê wekî perbaskî wî hebûne firiyeye. Naxêr. Evana ajalên Kurdistanê ne, sîmbolê çawa ronkayê erşê ezmîn in, usa jî sîmbolê dinya axretê ne. Kêlikên ser mezelê Êzdiya sîmbolê dinya axretê û dinya cîhana ser axê ne. Ew herd kêlik tevê royê sisêtiya pîroz dîsa disewirînin. Kêlikê Rohilatê sîmbola cîhana ser axretê ye, kêlikê Roavayê sîmbola cîhana axretê ye. Cîhana ser axê Rohilat, Roava cîhana axretê ye. Cem Somera jî hesab ye. Ana gorî bîrbaweriyê wan a. Êvarê wexta ro diçû ava, dergî dinya axretê dihatine girtinê. Lema jî cem Êzdiya berî ro here ava miriyê xwe gere çelkin. Nanê miriya berî roavayê gere derxin. Tarî de dernaxin. Kurd ro perest in, ronkayî perest in. Lema jî cem kurda tê gotinê. Siva xweş sive da xweş e. Roja xweş sive da xweş e. Cem me kurda ro sivê de dest pê dibe. Lê cem şaristaniyê dinê de êvarê dest pê dibe. Êvarê ro tê guhastinê. Lê cem kurda sivê de dest pê bûye. Ro sivê de tê guhastinê. Hine zanyar hene dibêjin wekî bircê Misirê. Çêkerê Kurdistanê, Kurdistana kevnare çêkirine. Helbet eva hewcê lêkolînê ye lê ez ser wê baweriyê me wekî Surra bircên Misirê bin siya zîkuratên Mezopotamyayê de veşartiye. Çanda Misirê ji Mezopotamyayê hatiye bergirtinê. Hema bona diyarkirina sirrê bircên Misirê gere em berê pêşin haj ramana kêlikên mezelê Êzdî hebin. Ew kêlikana hema girê navikê de jî hene. Ew ajalên ser wan kêlika lêkirî dîsa sîmbolên Birc û exterê erşê ezmîn in. Ango kevnariya çavkaniyê êzdîtiyê diçin digihîjine bîr baweriyê bineliyê xerabreşkê, girê navikê. Nêzîkî wan e hema nêzîkî wê wê parêzgeha kevnane dinyayê de mezelê Êziya nêzîk in. Ewa tiştekî sa badilhewa nîne. Me got wekî stêrka şeş penceyê sîmbola makrokosmosê ye. Sîmbola royê hîvê û pênc dorgerê dora wê. Ev stêra şeş penceyê Kurdistanê de gelek gelek ciya ser dîwarên zîkurata, ser dîwarê şikefta zanga lê kiriye. Yahudiya Yahudiya ça min da kifşê sedsala donzda çarda de ev steyra şeş pencê xwe re kirine sîmbola netewiyê. Hema min ça da kifşê ev sîmbola Girêdayî heft qatê zîkurata re nin. Ev sîmbola Tawsî Melek re nin wekî heft rûnkayên erşê ezmîn diyar dike. Û lap jorê jî sîmbola teyr e ne ku sînema poçik dirêj e. Bona wekî Êzdîtiyê sofîtiyê re bine girêdanê, sîmbola Tawsî Melek sînema poçik dirêj raber dikin. Lê sînema poçik dirêj teyra da Kurdistanê nîne, ewa ji der hatiye. Usa ew nikaribû bibiya ajaleke aliyê kalbavê Kurda de bat pîroz. Çimkî eva ya binecî nîne. Ev sîmbola niha hinek tînin diçin dor bera evê sîmbola tawsê tînin tên malê xwe daytinin bê morkirin bê Kaniya ava kaniya spî bê wê gere bê morkirinê paşê daynin lê evana bê morkirin tînin daydinin êzdî xêvik tên bona ji wana pera tov bikin. Lê rastiyê sîmbola Tawusî Melek hema heft ronkayê erşê ezmî va girêdaye. Tawus Min çawa got ji peyva ta û ûs pêş de hatiye, dide kifşê tayê royê. Lê ji zimanê kurdî ew derbazî zimanê parsûya û ereba jî bûye. Ewana. Sînema Poçik Dirêj, Sînema Rûbarê Ezmîn nav dikin ango royê dixwazin bêjin wekî sîmbola royê ye. Şêx Şêxê Şêx Menda wekî sîmbola dînê Êzdî ya nuh hinartiye, ew xwe jî xwe mikurtê wekî sînema poçik dirêj sîmbola royê ye. Sîmbola Tawusî Melek tej bîye, cem Somera jî wekilê royê tej bîye. Sîmbola Zeredeştiyê ya teyr ew jî ji Urartuyê ye, ji bîrbaweriyê Urartuya tê. Ro, mêrê royê cem Urartuya Şîvînê hatiye navkirinê. Şîvînê bi teherê Sîvîn, sîvîn jî dikare bê xwendinê. Şi dikare si bê xwendinê. Ewa dibe mêrê sivê, mêrê sivê. Hema sîmbola şîvînî mêrê royê dîsa teyj bîye. Ew teyra derbazî zeredeştî bîye. Lê ya sîvînî jî hindava xwe de dîsa ji bîrbawerî Mezopotamyaya kevnare tê. Rastî wekî pevgirêdan navbera bîrbaweriya Êzdîtiya xalis û bîrbaweriyê Urartiya Meda yê çanda daha kevnare de hene, gele nimûne hene. Bêjim bona nimûneyê cem Urartiya Tişt herî tiştên here pîroz dara miraza bîye. Wana ziya perastiye. Usa jî pişt pîroz bîye. Wekî pişta xwe girê didin, nav kêlkê girê didin. Eva yekana cem êziya hatine parastinê. Tenê gundê êziya de Dawetê de dara miraza tê gerandinê, her malekê sêvekê didin û wana teklîfî dawetê dikin. Bi sêv dayînê her malbetekê re xêr û xweşiyê daxwaz dikin. Ji vira jî gotina kurda tê divê min xwe sêva sor neşandiye pey te. Dara zevê hatiye gerandinê ewa navbera wê û parêziya dara miraza ya Urartiya digihîje hev. Xêncî wê cem êzdiya mala miraza heye. Wexta pêşiya dawetê zeva birine ber wê malê. Perrê zevatiyê ber kolos va nikandine. Dawet. Perrê çi mamoste? Perrê zevatiyê. Ew çi ye? Perrê zevatiyê wekî bûye zeva. Wekî bûye zeva sîmbola zevatiyê perrê wekî bigije mirazê xwe ji dara miraz mala miraza ew perr dane zevê ber kolosî wî de kirine heft roja dawet hatiye gerandinê pey dawetê re dîsa ew perrê zevatiyê birine mala miraza. Ewana micêrî wê malê cidê xwe ve digihîjine Şêşems. Şêşems jî ro ye. Hinek dibêjin Şamaş peyva Semîtî ye lê ez ser wê ramanê nînim. Sanskrît peyva Sanskrît Sans bûye Sams bûye Şems. Cem zimanê kurdî de jî şemal heye, şemdan heye. Evanana ji Şems ve girêdayî ye. Cem Somera Şamaş hebûye. Lê Semît hêna Sargon de hatine cara pêşin hatine Mezopotamyayê, cara du de hêna Hamurabî de hatine. Û nabe wekî berî hatina wana ew peyva hebîye Mezopotamyayê de. Wek sana ya Semîtî nîne. Eva ya Hind-Ewropî ye. Xên ji vê bîr bawerî Êzdiya û Somera dîsa digihîjine gelek gelek pirsa da mînanî hev in. Awa cem Urartiyan Ramana mertala Xwedê, şûrê Xwedê, dergê Xwedê kar kirine. Cem êzda jûsan e. Mertala Şêşems li navmila te be. Xwedê bide xatirê navê xwe, dergê xêra veke, dergê şera dade. Şûrê ocaxên mala Adiya Xaldî bira be û yê dinê. Hema Adî Bi sanskrîtî dide kifşê xwedayê yekê jorîn, xwedayê mezin, xwedayê ser xweda re. Em jî dibêjin mala Agya, heft siyarên mala Agya. Heft siyarên mala Agya ew mêrên royê, hîvê û pênc dorgerê royê ne. Çima heft? Çimkî demên kevnare de bê dûrebîn tenê ew heft ronayî hatine dîtinê. Lema jî hejmara heft di ayîna dînê êzdî de hejmareke pîroz e. Em bêjin hejmara sisê sê dînya re girêdaye pîroz e, hejmara heft Heft ronkaya erşê ezmîn va girê daye pîroz e. Hejmara 40, 40 mêrên dîwana Xwedê re girê dayîne lema pîroz e. Ew 40 mêr jî min got ane gorî bîrbaweriyê Somera 40 xweda li ser çiyayê Kurdistanê berev bûne û û wira qirar û şêwr kirine. Gele tiştê dinê jî hene wekî mînanê hev in. Min bona ew ê got şeravê, bi şeravê dua kirin. Ew çawa bîrbaweriya berbirî Somayê û Homayê ye, usa jî bi şeravê dua kirin ayîna Êzîdîtiyê de pîroz e. Ewana heva girêdayî ne. Şerav ne ku bona vexwarinê ye. Ane gorî erf edetê êzdiya gere sê kas bêne vexwarinê. Sê kas. Sê kasa zeyetir îzin tune ye. Eva jî dîsa sisêtiya pîroz ra girêdaye. Ajalên Kurdistanê Ne ku tenê sîmbolên steyr û bircên erşê ezmî bûne, ne ku tenê sîmbolê dinya axretê û cîhana ser axê bûne. Cem Êzdiyan pîrek pişt Kembera çend mêtrî pişta xwe ve girê didin. Çend mêtrî, deh mêtrayî zêdetir e, 20 mêtrî zêdetir e. Eva ew berbirêbûna ber bi piştê cem Urartiya jî hebûye. Ji Urartiya pîroziya piştê derbazî Zeredeştî jî bûye. Ev gove eva Govekê re girêdaye. Sîmbola royê ye. Ronkayên erşê ezmîn e. Ew sîmbola tambûnê ye. Lê tambûn jî herî tişt herî tambûn Xweda ye. Ango ro ye. Çimkî bîrbaweriyê Kurda ye kevnare de Xweda here mezin ro bûye. Niha Mezelê Şamîranê de ew. Berî hatina Êzdiya wira Kurd mane. Dîsa Kurd mane. Dor mezela govekê gilover hene. Ewa jî dîsa sîmbola royê re girêdaye. Wexta Êzdî dua dikin navê mêr meleka wexta têne hildanê pê tiliyê desta û pê dest rûyê xwe dadinin pê wana xelakê çêdikin. Ewa jî dîsa parêziya ber bi royê re girêdaye. Ev yekana pîroziya piştê çawa cem Urartiya Cem me de hebye na cem êzdiya jî kar dike. Med ça diyar e xwe arî nav kirine û bi ew yekê ve serbilind bûne. Wek sîmbola arîtiyê, roperestiyê ser ala me de Şiklê wêneyê şêr heye, pişt şêr ve roya zerîn nedîr daye û zolê alayî jî sor, spî û kesk bûye. Sor, spî, kesk û zerê royê. Ev her çar awaz ayîna dînê êzî de jî pîroz in. Cejna çarşema sersalê de û cejnê dinê de êzdî bazinbara çar Awazê zenda xwe girê didin. Pîrekên Kurd serê xwe girê didin. Êzdiyan tiştê xwe ye pîroz girê didin wekî ji qeda bela bêne xilaskirinê wekî adanî wan re çêbibe. Evana jî ji bîrbaweriya me da tê. Eva gişk îzbat dikin wekî dînê êzîtiyê ya ya xalis ji bîrbaweriyê Urartiya û me da tên. Ne ku meshefa reş e. Meshefa reş ew feşkirin, reşkirina ayîna dînê êzdî ye. Ana gorî qewlê Êzîdiyê, gotin serhatiyê Êzîdiyê divê Lalişa Nûranî ji erşê ezmîn dehiriye li ser erdê. Gelo eva ji ku tê? Min çawa got, bîrbaweriyên Êzîdiyê, Êzîdiya xalis, ji bîrbaweriyên kevnare yê Urartiya, yê Mîtaniya, yê Meda tên. Ane gorî bîrbaweriyên Mîtaniya mêr mêrê royê, mîhîr, Ewropayê dibêjin Mîtra, mêrê royê mîhîr ji mixarê derdiket. Ji mixarê derdiket ew Avestayê de û bi zimanê Sanskrîtî ezman hin ezman dide kifşê hin jî zang, kevir dide kifşê. Hin ew ê ramanê hin jî ew ê ramanê. Eva dide kifşê wekî Lalişa Nûrarî ne ku ji ezmana dehiriye ser erdê, lê hema ji zangê, ji zangê, ji mixarê ye. Nimûneke wê jî hebûna dergê Mîhîr e li rex Kela Wanê. Mîhîr ji Peyva mêr tê anegorî zimanê destpêkê yê Hind-Ewropî mêr xwedawan daye kifşê. Ramanê dinê jî hene. Esa jî mêr. Zilam dide kifşê. Isa jî mêrxas dide kifşê. Isa jî mîr dide kifşê. Ev bi vê ramanê mîtaniya jî peyva mêr kar anîne. Ceme êzdîtiya xalis de ya rastî de mêr tê gotinê ne ku melek. Êzdîtiya xalis de firêşte tê gotinê. Wisa jî perî tê gotinê. Ev peyvana sedsalên navîn de tevî tesîra îdeologiya nuh derbazî nav zimanê kurdî bûne. Dergê mêr, te dergê mêr dîtiye? Nedîtiye? Ê ne ew ça kelepora va mijil dibin. Kêleka Wanê ye. Kêleka Wanê wira lê kiriye, Ermenî dibêjin Mihirî Dor, Dor. Kevirê Mihir. Kevirê Mihir dibêjin kevirê Mihir, Mihir êposa wan heye, Sasûnsî Davîd, Mihirê Çûk, Mihirê Mezin, divê ewa ya me ye, ew derga jî ya me ye, wan jî ya me ye. Lê carê vira rastî isa nîne. Vira bîr baweriyê mîtaniya tê. Ane gorî bîr baweriyê wana mîr ro ji zangê derdiket, zangê derdiket. Diçû dikete zangê êvarê jî. Ew bîr baweriyê kevnare yê mîtaniyan e, Lalişa Nûranî jî hema parêzgeha Mîtaniya ye. Pir kevnar e. Lê evana çi dibêjin? Dibêjin ya Asûrya ye, ya Nêstora ye. Nêstor xaçparêz ne. Divê Şêx Adî hat ji destê wana girt kire ya Êziya. Lê rastî ya Mîtanya ye. Te dibêje min ew ca pirsî da yan nîvcî ma wekî çima şêx pîr hev nazewcin. Ne şêx ya me nîne min got ne. A ya me mecêwrî ye mag e mog mog dibêjin. Ewa jî ew re girê daye. Parêziya ronkaya erşê ezmê re girê daye. Ya mesele na hene malbetê doxdir e. Giş temam doxdir in. Ew wekî yek ji bavê hîn dibe, ji kalkê xwe hîn dibe, nava pêşê xwe de daha pêş serfinyaz dibe. Ewa yek ya din jî wekî em bêjin tesîra royê cude ye ya hîvê cude ye ya sterkeke dinê cude ye. Wekî funksiyayê wan tev ne lema jî hev nezewicîne. Xizmetkarê ber ziyaretên royê hîvê û sterk exterê dinê çima hal zewac hev nekirine. Ev ferzana ev ferzê êzîtiyê pir kevnar in. Ewna dema Somera de tên. A mesele Somera eposa Ji tevekên ezmêne mezin ber bi tevekên erdêye mezin hatiye nivîsarê ku Nînşûbarê wekîlê Înanayê li ser mexberê wê giriyaye, por rûyê xwe verûtiye. Xwedavandê şara zêndîtiyê de Beyt jê re straye, neynûkê wê biriye, keziyê wê şekiriye. Xwedewandê Lûlal hertim li çepê û li rastê rex wê biye û yê dinê. Nexşên ferzên êzdîtiyê tînine ber çava. Nexşên ferzên êzdîtiya îroyîn. Birê axretê, xwişka axretê, yar, dostê axretê, Micêwrên biskê, hosta, zikat, merhebî yên tesîra heft ronkayên ezmîn va girêdayî ne. Li ser axa xwe. Li nav netewa xwe de li ber ziyaretên anegor ew rol kar miyaser kirine çiku doxdirê malbetê, parêzerê malbetê, şêwirdarê malbetê û yê din îro civaka Ewropiya de dikin. Bona derskirinê himberî hevkirinê bêjim ku kayê Misiriya li dinya axretê, kemala xwe va nêzîkî rola cidên ferzên axretê yê Êzîdiyê ne. Ew micêwirtî magtiyê mag magê mîdyayê re girêdayî ne. Ewana jî diçin kûrayiya çanda destpêkê ya Mezopotamyayê. Êzdîtiya xalis û bîrbaweriyê Urartiyê evê yekê de jî diyar dibe. Urartiya şexsê wan e ber ziyareta ji zêr, zîv, tûnc û mêtalê dinê çêkirine lê ji hesin çênekirine. Cem êzdiya jî san e. Êzdî jî dibêjin Firêşte, perî ji hesin direvin. Lema jî ziyaretê wan de tiştên pîroz ji hesin çênekirîne. Eva dide diyarkirinê wekî rastî jî bîrbaweriyê êzdîtiya xalis û ûrartiya mînanê hev in. Û axa xwe va pir girêdayî bûne. Ziyaretê xwe va pir girêdayî bûne. Wexta Sargonê Aşûrî davêje ser Mûsasîrê, ew parêzgeha Urartuyê here mezin bûye. Padşê Urartuyê Rûsa xwe dide ber xencera dikuje. Eva jî dide kifşê wekî navbera bîrbaweriyê Êzdiya û Urartiya ber bi axê de, ber bi welat, ber bi pîrozgehê wan a mînanê hev in. Min got wekî cejna Newrozê Parîziya ber bi Taos Domuzî ve girêdayî ye û lêgenda cejna Nevrozê ya ku niha raber dikin ewa dîroka Kurd û Kurdistanê ve girêdayî nîne. Heger dixwazin pê bihesin destpêka pêşdahatina Nevrozê gere ber bi dîroka kûr de herin û binêrin rastî jî ew şurişta Kurdistanê ve girêdaye. Ne ku Dahak ne jî Kawa re girêdaye. Heger serkeftina medyayê pêvakiriye yan pê nekiriye? Qeyd dike. Pêvak heger serkeftina Medyayê hemberî Aşûristanê meha Tebaxê de miyaser bûye û weksane tevgirêdana wê û Newrozê heva girêdayî nîne. Aliyê mayîn ve lêgenda derbarê Dahak û Kawa de jî dîsa Newrozê ve girêdayî nîne. Çimkî xarziyê me de bona serkeftina xwe û Parsuya ev lêgenda sêwirandine padşahê Mîdyayê yê dawî Astiyagês wek nêgatîv, mêrxasê nêgatîv raber kirine. Isa dertê wekî cejna Nevrozê girêdaye şurista Kurdistanê ve. Lê piştovanê Şirista Kurdistanê Dûmûzî ye, Taws e. Min got wekî şaristanî ji Kurdistanê pêl daye ber bi der. Ez parekê ji gotara xwe wekî van roja riya teze de neşir dibe bixwînim. Şaristanî ji Şanîdarê, Xerebreşkê, Lalişê ber bi der pêl daye. Parêziya Taws tevî ji Kurdistana kevnare dûrketina 72 milet civakên Hind Ewropî belayî dor û bera bûye û anegorî şert û merc rê rizmên evan devera bin navê Domûzî, Tamûz, Famûz, Bax, Adonîs, Ozîrîs û yê din de domayî kiriye. Çawa ramana ku ruh can heye cara pêşin Kurdistana kevnara de pêş de hatiye û seranserî dinê bela bûye. Çawa ku kelîma kurdî ya bira bela bûye, li Brîtanyayê bûye birotêj, li Almanyayê bûye birûdêj, li Rûsyayê bûye birat. Çawa ku stûn û kênca kurdî li Brîtanyayê bûye stûn kênca kifşkirin nîşankirina tîrêncê, çawa roa kurdî bi navê ra tevî sîmbola royê ya beran derbazî Misrê bûye. Beran ajala binecî ya Misrê nîne. Çawa lîstika bona xatirê Êzdîdê Sor ya Hol û Kaş bin navê Hokşada derbazî Misrê bûye, ji vira jî bin navê Hokeyda derbazî Ewropayê bûye. Çawa ku Kurdistana kevnare de steyra şeşbaskê, ev steyra bi navenda royê ve gava tê vekirinê mînanî nîşan sincaqa tawsa destpêkê û zîkuratên kevnare dibe heft qatê. Sîmbola makrokosmosê bûye. Ro, hîv û pênc dorgerên dora royê. Paşê Yahûdiyên di navbera Diclê û Ferat ve hevraz hilgeriyayî, ev steyra şeşpencê bi makirina zanyar Gershom Solêt cara pêşin sedsala donzda çarda da xwe re kirine sîmbol. Zimanê kurdî jî make zimanekî Hind Ewropî ye. Taws wek mêrê steyra sivê tayê ango jê derketî ewlet, şemal, germayî, tîn, tînêjvedana ûs royê ye. Çawa kelîmên çirûs, beysûs, agir, birûs da, usa jî peyva taws da para ûs zimanê Hind Ewropî da navlêkirineke royê ya destpêkê bûye. Eva jî hindava xwe da îzbatîkê kevnariya zimanê kurdî û çavkaniyên êzdîtiyê ye. Belê. Çarşema Sor û Newroz yek in. Ew parêziya Taws va girêdayî ne. Taws jî çawa me got piştovanê bajar dewletê Aratayê bûye. Arata dewleta here kevnare ye Kurdistana kevnare de. Min got wekî 28 sedsal berî zayînê û Somera Xaxa êposa xwe de ewa navkirî min got wira de dane kifşê wekî piştovanê Aratayê Domûzî bûye. Parîziya ber bi Taws ji wê demê tê. Bineciyê, bineliyê Aratayê jî merivê Domûzê hatine navkirinê. Çawa ku îro êzdiyê me xwe miletê Taws nav dikin. Hevandina parêziya Tawus bi du cejna nava salê de hatine pîrozkirinê. Yek weke hevbûna şev û rojê ya biharê ya din jî weke hevbûna şev û rojê ya payîzê. Ya biharê cem Somera jî, cem Akada jî, cem Babilya jî hem heman demê de Newrozê de, cejna Newrozê de hatiye pîrozkirinê. Cejna Newrozê serkeftina medyayê hemberî Aşûristanê re girêdayî nîne. Çimkî ev serkeftin havînê ma tebaxê de bûye û îro li welêt êzdiyê li welêt bi navê Cejna Şerfedîn dine pîrozkirinê. Ew altindariya medyayê ye hemberî Aşûristanê. Êzdîtiya xalis de dibêjin ne ku dînê Şerfedîn lê dînê Şeref, Şerefê dîna, Şerefê dîna yê Madî. Ane gorî bîr baweriyê Mîtaniya mêrê royê Mîhîr ji mixarê derdiket. Lema jî niha jî tê gotinê wekî dînê şeref yê Madî wê bê roj ku derê ji mixarê û tac û Textê Meda xilas ke, rizgar ke ji destê kafira. Ango ne ku dînê Şerfedîn lê dînê Şeref, Şeref yê Mîdyayê. Qewl gotinê Êziya da jî ew yek heye. Tê gotinê. Ayîna dînê Êzdî wek kilît, mifta hemû xezna, stûna her çar dîna, destmala destmala şerefê dîna tê navkirinê. Ango vira ne ku Şerfedîn, Şerfedînê sedsala navîn wekî olê re girêdayî nîne, reformê dîn ayînê nekirine, ne ku navê wî re girêdaye lê dînê meda yê şeref re girêdaye. Ev cejna jî, cejna Newrozê û Çarşema Sersalê yek in. Pey cejna Xidirnevî re Dest pê dibin çarşemê hesaba. Ne ku sê çarşemê hesaba me çawa ku niha raber dikin. Lê heft çarşemê hesaba hatine hesabkirinê. Ane gorî hejmara heft mêrê dîwana Xwedê. Ro, hîv û pênc dorgerên dora royê. Ev heft çarşem bi navê heft hefteya derbazî dînê xaçparêzî jî bûye. Kurdzana navdar ya Rûs Olga Jîgalînayê jî nivîsiye wekî çarşemê hesaba Pey cejna Xidirnevê re dest pê dibin. Ne ku yekê Adarê de dest pê dibin çawa ku niha raber dikin. Çarşema pênca hema digije weke hebûna şev û rojê ya biharê. Sê çarşemê hesaba yê pêşin de wekî dema salê here giran bûye, ji mala nan, agir, xwê nehatine derketinê. Lê di çarşema pênca de dest pê kirî îdî cejn dest pê bûne û cem Somera, Akada, Babilya du heftiya, du çarşema ew cejna hatiye pîrozkirinê. Ango Çarşema Sor, Çarşema Serê Nîsanê wekî niha tê kifşkirinê, çarşema dawiyê ye ya pîrozkirina vê cejnê. Ne ku çarşem, çarşema. Serê Nîsanê çarşema sersalê ye, lê serî binî çarşema serê mehê ye, serê Nîsanê ye. Çarşema sersalê çarşema pênca ye. Çarşema hesava ya pênca ye û em êzdiyê vira ew ê wê rojê qiloçê serê salê lê dixin dipêjin. Roja çarşemê qiloç tê parevekirinê, roja pêncşemê diçine ser mezela cem Êzdiya nanê sewk dipêjin divin bona ruhê miriya cem kurdên misilmanbûyî nanê roxanî dipêjin. Mamosta, li gorî dînî Êzidiyan ew ruh wextê dimirin bi kû ve diçin? Ruh diçe kû derê? Awa lêkolîn didine îzbatkirinê, makirinê wekî çarşema sersalê ya Êzdiyan û Newroz yek in. Yek in, cejnek e. Lê çarşema serê Nîsanê Ew serî binî ya destpêka mehê ye, ne ya destpêka salê ye. Ew parîziya Tawsiva girêdaye û lêkolîneke min wekî riya teze de hatiye neşirkirinê bi sernivîsa hema bi ser vê sernivîsarê ye, Piştovanê Arata Kurdistanê Melekî Taws e. Awa wekî zanibin dînê êzdî, ayîna êzdî ya xalis çi ye, gere em herne kûreya dîrokê. Somer gotiye wekî roja derbasbûyî nava îro de ne, îro nava sivê de ne. Bêyî dîrokê roja îro nayê ronayîkirinê. Tawusî Melek hema Dûmûzê wekî Somer dine kifşê, eposê xwe de, nivîsarê xwe de raber dikin, hema di Tawus e. Tawusê mêrê steyka sivê ye. Sivê zû Steyka sivê dertê, pey wê der re jî ro dertê, nedîr dide. Awa steyka sivê mizgîniya nedîrdayîna royê ye. Parîziya Taws ronayê re girêdaye. Çi ku dimîne derbarê ruh de min got wekî cara pêşin cîhanê de Kurdistanê de raman pêş de hatiye wekî cîhan heye. Pey mirinê re govdê meriya dive ax Lê giyan derbazî dinya axretê dibe. Ew ê berî derbazbûna dinya axretê gere giyan ser pira seratê re derbaz be. Divên pira seratê mînanî dezî, xêrkira ser ra bezî, xêrnekira çok lê lerizî. Ew ê wekî Xêr nekiribin, xiravî kiribin vê dinê, gihanê wana derbazê dinya axretê nabe, paş de vedigere. Aqa dem dimîne hetanî meriyê wî, malbeta wî dua bikin, xêra bidin wek carkenê gihanê wî derbazê dinya axretê be. Pira Seratê dînê Zeredeştî de pira Çînvat tên navkirinê. Ew ramana cem Hûna jî hebîye, Yûnaniya jî hebîye. Cem Somera jî hebîye. Wekî Kesekî qeyik ajotiye ruh derbas kiriye ji vê dinya ser axê bîriye dinya axretê. Eva. Kok rehê van bîrbaweriya ji çanda Mezopotamyaya kevnare tê. Isa dertê wekî sê dinya hene. Ev baweriya xaçparêzî ye wekî Xweda, Ruhê Pîroz û Kurê Xwedê. Ew ji bîrbaweriyê Ûrartiya û Mîtaniya tên. Ji kîjanê çavkaniya Êzdîtiyê ewa hema çavkaniya Êzdîtiyê ye. Sisêtiya pîroz wekî Êzdîtiyê de heye ji wira tê. Ane gorî vê sê dinya hene, dinya ezmana, dinya ezmana, dinya mêj xwedewandên ronkayê ya hîvê, royê, stêrka, birc, extera, dinya ser axê ya zêndiya û dinya axretê ya giyana. Ev hema van hersê dinya va girêdaye sê pirs sê herf qanûnê êzîtiyê riknê. Ya pêşin ew e kasa zêrîn, şelpkê zêrîn tê navkirinê, ane gorî ew ê. Destûr tune ye wekî micêwrî hev bizewicin. Em bêjin micêwrî ziyaret zîkuratê royê tevî micêwrî zîkurat ziyareta hîvê yanî yeke dinê hal zewacê bikin. Zîkurat çi ye mamoste? Zîkurat ziyaret in, ziyaret in. Em na dibêjin ziyaret, zîkurat Somera çêkirine, Kasîta çêkirine pêşê Kurdan e, bav kalê Kurdan e. Kûtya çêkirine bav kalê Kurdan e dîsa. Ane gorî hejmara royê hîvê û pênc dorgerê dora royê çav me got Makrokosmos sîmbola wê stêrka şeşpencê bû. Ane gorî wana wiran roye û pênc pencê wê dibe heft. Ane gorî wan heft rûnkayê ezman ziyaret ser axê hatine çêkirinê dinya axretê. Ane gorî Hejmara wan ronkayê erşê ezmîn û zîkuratê royê hebûne, zîkuratê hîvê hebûne û zîkuratê stêrka. Kurdê bavkalên kurdên kevnare bavkalên kurd e yê Ûrartuyê ser navê xwedayê Xaldî Xalitya hatine navkirinê. Eşîrê eşîra Xaltiya niha jî hene. Kurdên Mîdyayê ser navê Xwedayê piştovanê Mîdyayê mend. Navê Mîdyayê ez ser wê ramanê me wekî ji Xwedayê mend pêş dihatiye. Ewa Sedsalên navîn de min çawa got kurê Şêx Fexra hildaye ser xwe. Sîmbola wî ziya ye. Çi ye mamoste? Ziya, ziya. Ziya çi ye? Ziya hîd ew çîna çînê de jî ziya diparêzin. Ziya destpêka pêşdahatina ji hev veqetandina kaosê ye, sîmbola brûskê ye. Niha cem êzdiya bi ziyayê zer son dixwin. Cem Mîtanya mêrê xwedawandê Brûskê Taşûb hatiye navkirinê. Hêna Ûrartiya bûye Têşêba. Sernavê tê zanyar Çerker Zêreş navê Teşûb û Teşê ser wê ramanê ye wekî ji hev tên. Çimkî Teşê jî mîna ziya Brûskê zirav û dirêj e. Ser navê. Taşûb bajar Kela Kêşê Banê hatiye navkirinê. Çawa min got ser navê xwedavenda Toreşpoyayê Serokbajarê Urartuyê Wanê Toreşpo hatiye navkirinê. Ez ser wê ramanê me wekî ser navê Kevaniya Xaldî jî bajarê Êrêbûniyê hatiye navkirinê. Mamosta Xalidî îmamê Xalid e ê ew ê te di îslamiyetê de îmamê Xalid an? Na. Na. Xalidî ew xwedayê piştovanê Urartuyê yê herî mezin û zor e. Lê êrêbûnî zimanê Hindo-Ewropî, zimanê kurdî de royê re girêdayî ye. Em dibêjin êrê mînanî oro, lolo, roro yanê lêlê, rêrê merivê aliyê royê de dayî kesên roperest dide kifşê. Xêncî wê Navê ew şêx, şêxtî min çawa got ji çanda kurda nîne, ji der hatiye. Kurdê Mîdyayê ser navê Mand, xwedayê Mend xwe kurmanc hesa nav kirine. Kurdê Madî bin tesîra zaravê Sêmîtî de çawa Şengal bûye Sîncar, çawa cayê Kûdî cayê Kurd bûye Cûdî, çawa Kurmanc Kurdê Mand bûne Kurmanc, isa jî Mag bûye Mac, ji wira jî Micêwrî tê. Niha cem Êzdiya Micêwrî ye. Şêx ji çanda der hatiye. Micêwriyê royê hene, Micêwriyê ewna cidê xwe ve digihîjine Şêşemsê mêrê royê, Şêsinê mêrê hîvê û yê mayîn. Navê Kurd ez ser wê ramanê me wekî dîsa ropereziyê ve girêdaye. Ji peyva ro pêş de hatiye, ser de tîpa k zêde bûye. Ew tîpa ku ramana jê derketinê dide kifşê. Bona nimûnê dibêjin ke nêz, ke eçê, keça wekî ji eçê pêş de hatiye. Eçê amojnê jî tên navkirinê pîreka jiyanê de mezin. Ku ro ji royê çêbûye. Ser de tîpa di zêde bûye, tîpa zi ramana pirbûnê diyar dike. Zaravê Dihokê û zaravê Kurdên Sovêtê de bona piraniyê êd digotin, êd. Mesela heval em dibêjin niha dibêjin hevalên Kurdistanê de dibêjin hevalên lê Kurdê Sovêtê digotin hevalê di. Di, di ramana piraniyê diyar dike. A ji peyva ro ser de zêde bûye k û di bûye kurd. Dide kevşê etnonîma kurdî, dide kevş kurd dide kevşê merivên roperest. Merivên aliyê royê de dayî. Hema Exo etnonîma eva em bêjin navê xaxatiyê yê kurda bîye wekî xwe kirine. Lê Somera kurda ra kûtî gotine. Kûtî jî dîsa vê peyvê de ûtû heye. Ûtû bi zimanê Somera ro daye kifşê. Ku kûtî. Ew jî heman ramanê diyar dike, merivên royê, merivên roperest. Çima roperest in? Çimkî Kurdistanê de, Kurdistana hênik de ro diha şîrine, anegorî mercên şuriştê ne ku hîv. Lê Somerê de û Qomistanê Erebistanê de hîv şîrîn bîye. Lema jî ewana merivê hîvê xwe raber dikin. Hîv cem wan daha şîrîn bîye û heta niha jî sîmbola hîvê cem wan daha şîrîn e lê cem me sîmbola royê. Ser ala Kurdistanê de jî sîmbola royê heye wek sîmbola Arya û tîrêncê wê, hejmara tîrêncê wê 21 in, çimkî 21ê Adarê roja Newrozê ye, roja cejna netewî ye. Ev cejna ji Kurdistanê derbazî Somer, cem Somera bûye û derbazî dorbera bûye. Bavê me ji parwelatê Wanê bere bere dûr ketine. Ji kengî hatine? Ji ku derê hatine? Kalkê kalkê me yê hefta navê wî Ozman bûye, Ozman Axa. Torna mala Ozman Axa. Şerê Melîk Paşa wata avîtine ser Evdal Xan û çaxê tevî wî şerî bîye derbazê aliyê Evdal Xan û Roşka bîye, mêrxasên Roşka. Pey wê derê re dewleta Osmaniyê, Împeriya Osmaniyê Ji malbeta me hatiye Xezevê û ewana dest pê kirine hêdî hêdî ji parwelatê Wanê dûr ketine. Gundê Xelaziyê Qereqoyîn bûye, sedsalî wira mane, sala panzdeh hejda revîne derbazê Ermenistana niha bûne. Malbeta me tîtula wan e arîstokratiyê, tornatiyê hebûne. Jê re gotine torna mala Ozman Axa. Ev arîstokratiya wan a daha kevnar e. Hîmê wê heye, binga wê heye. Diçe digihîje dewra Urartiya. Eşîna me Reşîn e, Reşî tîne navkirinê. Sernavê ev eşîreke dîrokî ye. Sernavê wê eşîrê Çiyayê Reşko heye. Gola Wanê aliyê dîrokzanê Ermenî de Gola Reştûniya hatiye navkirinê. Sernavê wê eşîrê ye. Bineciyê Reşî heye nêzîkî Hesenkêfê. Pantyona Urartuyê de endemeke wê navê wê To Reşpo Êa ye. Sernavê To Reşpo Êayê serokbajarê Urartuyê demê de To Reşpo hatiye navkirinê wana niha ye. Padşên Urartuyê navê çardeh panzdeh kesan a em zanin. Ji wan çardeh panzdeh kesan navê çar kesan Reşo bûye. Rûsa dibêjin lê Reşo ye. Reşoyê yekê, duda, sisiya ewa jî dîsa wê eşîrê ve girêdaye. Lê Urartu Mîratxwira Mîtanî ye, dewleta Mîtanî. Destnivîsarek Muzeya Dewletê ya Sîryayê de heye. Wira de melumetî hene wekî damezira dewleta Mîtanî yek jî Ji çar pênc eşîra yek jî reşî bûne. Divek Nêfêrtîta bedew, Horiya Mîtanî hema ji wê eşîrê be jî. Pey revê re malbeta me hatine di gundê Mera de cîwar bûne. Ez ser wê ramanê me wekî gundê Mera ser navê Marastanê hatiye navkirinê. El dîrokzanên ermenî, dîroknivîsên ermenî û parsû mîdyayê Marastan nav dikin. Kurda jî pêşiyê kurda jî bavkalê kurda jî mar têne navkirinê. Ez ser wê fikrê me wekî ser wê ramanê me wekî gundê me, gundê Mara ser navê Marastanê, ser navê Mara hatiye navkirinê. Revê û bezê de kurdê vira misilman ji vira direvîn diçûn ber bi welêt, kurdê êzdî jî direviyan dihatin dîsa wan gunda de cîwar dibûn kî derê kurd mane. Şehadetiya wî yekî jî ew e wekî fêza gundê Mara de mezelekî pir mezin heye û yê çend des çend sedsala ye. Ji wanê wexta malbeta me dûr dikeve pevgirêdana wan û kurapê wan a nayê qutkirinê. Kurapê wan a yê wê malbetê wekî dînê misilmaniyê hiltidin timê çûyîn hatina wan de hebûye. Ji wê malbetê yek jî Husên Begê Takurî, Husên Begê navdar e, ji wê malbeta me ye. Ji wexta malbeta me tê derbazî Tixûbê Ûris dibe, kurapê wan a tên Ortilê, wira Dibêjin kaxezê, kaxeta tornakî ya tîtula arîstokratiyê bine me, divek lazimî me bê. Hûn îdî çûne derbazê alî ûris bûne, divek kêrî we neyê. Difikirin, şêwr dikin, dewsa wê kaxezê Kaxet ser pergamentê nivîsar bûye. Dewsa wê heft kerî pez didine kurapê xwe mal û wana verê dikin. Pey rev bezê re perde perde hesinî kete navbera me û welêt û em hev dûr ketin. Kurd berê berê de vira ser vê deverê jiyane. Şadatiya dewleta Mîhraniya evana gişt îzbat dikin weke rastî jî bineliyê gundê me, gundê Mara Kurd bûne, zû da va wira binecî bûne. Xaxa dîrok nivîsê ermenî Xorênasî dinivîse wekî Mar hêna Tîgranê mezin cîguhastî Ermenîstana niha bûne. Peyhatiyê Ejdahak ewî nav kirine, ew kurdana, kalbavê kurda. Ejdahak yan yan kesên ku ziya diparêzin. Berî Tîgranê mezin Urartu ev devera bin bandora Urartuyê dabiye. Sala 590 berî zayînê Urartu dikeve bin bandora Împeriya Mîdyayê. Ev devera jî dîsa nava Terîtoriya Mîdyayê de bûye. Wekî sane Kurd zû da van devera jiyane û gundê me jî gundê Mara hema yek e ji wan bineciyê Kurdan. Niha ez dimînim dijîm bajarê Gumriyê, dermanzanim, dermanzanê pêşin im. ji Kurdê Ermenistanê. Xebata min e dîplomiyê ser hêşnayên dermaniyê yê Jehrîn yê Ermenistanê dabûye. Bi wê têmayê cara pêşin min nivîsiye. Tezîsê ew xebata min kovara Tendirûstiyê ya Komariyê de ya Komara Ermenistanê de neşir bûne, hatine weşandinê. Min ê bixwesta wekî dermanê hêşinayê yê Kurdistanê jî lêkolîn bikira, lê yaziya me jî ha lê girtiye. Em ji welatê xwe kal bavê me ji welatê me dûr ketine. Ez maşoqê Padşê Mîdyayê Mîtrîdat im. Ewî baxçeyekî mezin damezirandiye. Ji Kurdist parwelatê Kurdistanê ye cude cude hêşnayê dermaniyê aniye wî baxçeyî da çandiye bona qenckirina nexweşan. Derbarê evê yekê de lêgên min rojnama Riya Teze de daye weşandinê demê de. Malbeta me ya doxdira ye. Xêncî min zankoya doxtirî kuta kirine isa jî herd keçê min Narê û Sîmayê lê lawê min Alê niha hila hê dixwîne. Zûtirekî wê xwendina xwe dîsa zankoya doxdirê de ser hev de bîne.